Bînerên hêja û ezîz, ev demeke û nêz de em bêjin komekî ciwanan karûbarekî rêzefilîmê dane pêşiya xwe bi derfetên xwe û li Batmanê rêzefilîmekî bi rêve dibin. Em li Kurdistanê dijîn. Ji ber ku wê em dibêjin derfetên xwe dema ku sazî û dezgehekî ku hûn girêdayî wê bi kar û barê xwe ve mijûl bibin tune be, bi serê xwe hûn derfetên xwe vî karî bi rêve dibin. Em behsê îşevê dikin û em ê îro li ser rêzefilîma îşevê biaxivin û sohbetê bikin li gel hevalên ku di vê karî de kedê didin. Vêca bi qewlê helbestvanê nemir Arjenarî ji silavên milkê dilî pişkek ji bo we pişkek jî ji bo mêvanên me yên ezîz. Em bêjin hûn bi xêr hatin ser sera û ser çava. Merhaba ji we re. Spas ji xêr hatin. Sax û spas maliya va. Ez destpêkê hinek çîra xwe dirêj dikim, werî si we tihînim, we tihînim û paşî derbazê ew ê dibim. Keyfa we çawa ne? Hûn baş in? Yê ne baş tu yê bawer kin. Rewşa tu. Ha. Ser sera. Û jî bi xêr hatin. Ev jî hewşa me ya Mala Îşevê ye. Ez jî Egît weke çêker û rêvebir li gel hevalê xwe me ekîba Îşev û kar û barê me berdewam e. Hin beşê me yêne kişandî hene, hin beşê di destê me de pakêt hene. Em wisa riya xwe dimeşînin niha. Gotina te şekir vedibirim. Ez dê werine wê ew ê. Em ê li ser wî kar û barê we ê ku mayî û ê ku we kêşa biaxivin. Em dixwazin hinekî destpêkê behsê rêzefilma îşevê bikin. Ji ber ku ev rêzefilm di ewê de televîzyonê de nayê weşandin. Zêdetir ser platformên dîjîtal YouTubeê ew dikin. Ser wê jî em ê biaxivin. Em hez kin hûn bo me hinek behsê destpêka îşevê bikin. Ji ku çêbû pirsekî ew e. Klîşe ye lê em ê vê bipirsin ji ber ku gerek temaşevanên ku derfetên wan tune we temaşe bikin di televîzyona de jî hene. Em hez kin hûn hinek behsê rêze fîlma îşevê bikin. We çawa dest pê kir û niha di çi astê de? Me çawa dest pê kir? Bi rastî sezona ewil de ez fizîkî ne li gel hevala bûm. Her çiqas bi rêyeke online Me alîkariya hev dikir jî lê ez ne li Batmanê bûm, ji derve me alîkarî dida hevala. Di sezona ewil de derhênerê me Weysel hebû, Bahoz wek lîstikvan sê karakter dilîst hebû. Ez dikarim zêdetir qala sezona duyem bikim. Yanî li gor em sezona yekem de tune bûn jî lê me derfetê we dizanîn yanî ku Teng in, kêmasî wa gelek in wek teknîkî, wek lîstikvanî û taybetî jî lîstikvanê jin. Mesela lîstikvanê jin peyde nedikirin, nedihat peydekirin mixabin li Kurdistanê pirsgirêkeke wisa heye. Sezona duyem jî me kampanyayek da destpêkirin weke alîkariya fonê. Em mixabin em negihiştin armanca xwe wek 2020 me hedef danîbû pêşiya xwe lê ji ber ku em negihiştin hedefa xwe me hedef jî piçûk kir me nîvê wê da ew jî bi nizam li vir bêjim be piçekî bi deyn jî kir me kir ser ji bo ku em wa pera bikişênin. Yanî budçeya me ya rastî nêyan heşt neh beşê ku trêvizde fîlmekî 35 40 deqa Biweşênî. Yanî bi heqeten budçeyeke yanî weke 900 milyarî ne budçeyek kurtefîlmekî ye. Yanî kurtefîlmekî neh deh deqe ku tu bikişênî tu bêjî wisa kurtefîlmekî ez jê qayîl ez bikaribim bişêm festîvaleke baş bi qalîte ancak ew budçe terî bike. Lê mixabin em neh beşên ku 35 40 deqa ku em 24 pênc kes in me dest pê kiriye em li ber xilasbûyînê jî. Em wisa didomîn lê mixabin pirsgirêk me aciz dikin yanî pirsgirêk carna dibe sedema wê ku em em li gel hev şer dikin em li gel hev êdî tehemul namînî ji ber pirsgirêka ye mixabin pirsgirêkên aborî zehftir jî. Dema ku ew ê te behsê gelek mijara kir em ê li ser baxin te behsê mijara jinê kir lîstikvaniya jin û ew ê kir lê taybetî ji bo derfetan ku hûn biafirînin hinekî baştir û serkeftîtir rêzefîlma îşevê berdewam bikin we kampanyayek dabû destpêkirin û tiştê ku me jî dişopand tiştê ku we daxwaz kir û tiştê ku pêk hat bawer kim ew nebû li hev nehat zêde. Sedema vê yanî ev mijar mijarekî gelek ew e yanî ji mêj de tê. Rastiya wê girêdayî rastiya Kurdistanê ye. Tu li Kurdistanê çi kar û barê bikî ewilî tu derfeta jî didî pêş çavê xwe li gorî wê tu bi rê ve diçî. Sedema vê çi ye? Her kesê ku gelek hunermend an em bêjin kes û karê ku projeyên cuda cuda ew dikin dibê piştevanî tune. Erê rastiyekî Kurdistanê heye ev tiştekî cuda. Lê di nav xwe de di nav civakê de piştevaniya ewa hunerê çi ye we çiqas e? Yanî piştevaniya hunerê wisa Em ewil li wê dinirin ku me bi hunerê me çi feyde kir li gel yan jî kesekî. Em ewil li wê dinirin mesela berî niha çend roja gulan mesela dîsa ez bûm şadek ew keka wê diyalogeka wê ku bi zindî li taxa dijî hatiye serê wê. Digo mesela digo lawikekî 6-7 salî ez sekinandime ku hêj naçe dibistana ya fermiya Tirkan jî. Digo gotiye beşa 11 kengî ye. Got gava min dît ew zarokê piçûk got beşa 11 ez pê wisa kelecanî bûm, ez pê ser yanî serbilind bûm. Ji ber ku yanî îro mixabin gava sosyolojiya welat dinêrin û wê hêla zimên dinêrin kêm e, qels e yanî hema bêje li kolanê ziman winda bûye nemaye. Lê zarokek wî kurdiya standard ku nabêje bölüma on birinci bölüm yan jî bölüma 11 dibe beşa ew. Yani ev ev ji bo me tiştekî ezamet e. Yani mirov heqeten pê serbilind dibe. Ew piştevanî heye lê mixabin yani ji xwe em jî nakevin vê hêviyê ku em weke Kurdan em bêjin em ev qas milyon in çima em di vî rewşê de ne rewşa bi gelemperî Kurdan jî ne rewşeka wisa ez bêjim di ber başiyê ve ye. Yani em jî hêviyeka wisa bilind ku em bêjin piyasa hunera Tirkan em muqayese nakin. Em xwe nadin ber wa. Lê dîsa jî li gel va şert û mercan ez bêjim kêmasî hene yanî gel di aliya alîkariyê ve piçikî î ku derfetê wan jî hene ez dibêm çavê xwe digirin mixabin ev jî ji ber çi ye mixabin nizanim yanî. Yanî hinek ew jî bibin çawa bêjim dewlemendiyek an em bêjin dewlemendiya dirava ê ku ew ê wa heyî hinek çawa girêdayî konjektura an rewşa giştî jî lê hêlên me gelek in. Tu bêje hêla sosyolojîk, hêla aborî, hêla derûnî, hêla polîtîk. Herî zêde hêla polîtîk ku civak çiqas ew dike, digihêje hev hevdu xwedî dike, hişyarî çiqas heye. Bawer kim kêmasiya ku piştevaniyekî asta ku em dixwazin em nagihijinê bi min ev e. Piştî jî ez dixwazim behsê wê bikim. Dema ku mesela em behsê şaristaniya dikin, behsê welata dikin, her welatek ji xwe re navendekî, bajarekî taybetî ji bo pêkanîna, afirandina kar û barên hunerê û edebiyatê ew dike. Mesela em bêjin dema ku tu dibêjî Iraq, Bexda tê bîra te. Dema ku tu behsê Îranê bike Tewrêz û Tehran tê bîra te. Dema behsê Tirkiyê bike Stenbol tê bîra te. Pirî tiştên ew ê li vir tên kirin. Li Kurdistanê jî em bêjin li gorî parçeyên ew ê bajêra mirov dikare Kurdistanê Bakur de jî zêdetir Amed. Lê îşev li Batmanê hat kêşe. Ev sedema vê derfet tunebûna derfetan bû yan wek wek xwestekekî zanebûn Batman hilbijar, kolanên Batmanê we hilbijar. Ya bi rastî îro tesadufek ev pirsa te îro di rê de ev tişt hate bîra min. Mesela Ez diçûm ofîsê îro nîvro min ji xwe re difikirî wisa berguh diguhêm de muzîk guhdar dikir. Min digot mesela rêzefîlm mesela zehftirîn li bajarê Tirkan dihatin keşanoyê filan senaryoyê wê yanî fonê wê li wir keşan jî dibûn lê ji Kurda re pêşkêş dikirin. Mesela rêzefîlmeke Kurdî Li Stenbolê dihat kişandin, gelek mînaqê vê jî hene, li Kurdistanê dihat weşandin. Yani li bajarkî Tirkî jî ev nedît. Îro me ev ji xwe re fikirî mesele, ev jî tiştekî xweş e. Em li Kurdistanê ne, em di nav vê xwezayiyê de ne, em di nav gelê xwe de ne û em ji wan re pêşkeş dikin. Ev sedema wê çi ye? Bi rastî ez dibêm şanoger li Batmanê zêde ne. Bandora we jî li ser helbet hunerê jî heye. Şano yanî ew ji milekî hunerê xurt e. Divê wextekî berî niha 20 25 sala yekî biyanî hatiye wisa dibêjin. Ez jî baş wê meselê zanim dibê hatiye atolyeyeke şanoyê vekiriye ku îro nû şîn dibin ew tuxmê ku avêtiye. Mesela ez bêjim îro gelek şanogerên hêja navdar nav Kurdistanê de hene ji Batman wek Alan Jiwan ji te re bêjim 4-5 komê şano hene li Batmanê ê serbixwe weke tiyatro ritüel heye ji te re bêjim tov heye yenî sahne heye ew jî dibe ku yanî di bingehê de bûbe sedemek. Weke din dibe ku tesaduf jî bê. Baş e Egîdê Ezîz. Me wisa mîkrofon daye te wekî serspiya me got me got rûspiyê me tu yê hema bernameyê digire û dibe. Di rêzefîlm de jî polîs, sawcî her tiştî ew dileyîzî qey di bandora wê de maye karakterê xwe de. Ez niha çar karaktera dilîzim. Beşa dawiyê vê bernameyê hûn dikarin têxin nav de bila ew Egîdî ser. Te behsê ewa jina kir. Em dixwazin vê bi keça Xoxê re xwişka Deno hezkiriye em bêjin Ednan bû ne wisa di ewê de karakterê de. Merheba hûn bi xêr hatin dîsa di serî de. Spas silav ji te re jî. Hevalê Egîd behsê ewê kir lîstikvaniyê de. Belê. Herê dawî behsê mişebûna yanî zehfbûna lîstikvana kir derfetên lîstikvan li vê deverê pir in. Lê li hêlekê de jî stemkariyek wek kilî û gazinek lîstikvanên jin kêm in ew kir. Te sedema vê çi ye? Tu jî wek Egîd difikirî yan? Ez jî wek Egîd difikirim çawa yanî hêla lîstikvanî bi rastî min nizanîbû ku ez ê bikarim bikim. Hevalê me Egîd mesela ew nakê pêşniyar kir û min dît ku ez dikarim vê jî bikim. Bes mesa wexta ku ez nû hatim malbat piçekî astengî ji min re derxist ji ber ku Hanî ez ê derkevim pêşiya gel îro ez derkevim derve wê gelê me nas bike, civak min nas bike. Ji ber vê piçekî bi tirsiyan jî mesela astengî ji min re derxistin lê di wê hêlê de min li ber xwe da. Gelkê mesela min nîqaş kir yanî min got pirsgirêk çi ye? Pirsgirêka xwe bêjin ku ez wê çareser bikim. Yanî digotin mînaka didan ya ser vê mijarê ser vê ser vê yanî tev çareser dibûn dawiyê de mêzendin ku ti ew tune yanî tiştekî ji min re bêjin. Ji ber wê kê got tamam nexwe tu bi dilê xwe yî here em li pişt te ne. Yanî ew nake zêde min kêfxweş kiribû. Min got yanî malbatên li vê derê ku piştgirî bidine zarokên xwe gelemper jî zarokên keç gelek tişt yê derkevin yanî. Mesela li gor xwe li ser hunerê malbata min gelekî astengî ji min re derdixist heta aniha jî ji ber wê kê min zanîngeh ne bi xwesteka xwe xwend. Yanî beşeke ku min nedixwest min xwend û ez wê xilas dikim aniha. Lê dîsa jî divê yanî jin jî li ber xwe bidin yanî. Ne wisa. Ez dikarim vê bêjim. Te bo melatiyê dixwend dayika te got keça min dê bibe dixtor. Mixabin. Mijarên ew ê ên ku sedema lîstikvanên jin pir in. Yani civakê de em bêjin girêdayî civakê fikr û ramana civakê lê ji vê zêdetir Girêdayî pergalê, tiştê ku di pergalê de bi rê ve diçe ew ê. Ji xwe hêlên te yên ew ê ên muzîkê jî hene. Ser strangotinê jî ewa te heye. Em ê tiştek ji te guhdar bikin lê dawî û şêwekariyê jî tu li ser ew ê dixebitî. Wekî ku te gotî perwerde. Yani ez dixwazim vê jî bipirsim. Te perwerde ji bo lîstikvaniyê nestand? Na min qet nestandiye. Yanî perwerde ji bo lîstikvaniyê çiqas girîng e? La gelekî girîng e. Yanî ji bo mesela ew mîmîkên rûyê mirov ew drama dibêjin perwerda wê gelek muhîm e mesela ji bo min bi xwe û ji bo ku mirov wilo zelal biştexilê, zelal biaxivê ji ber wê yekê jî yanî perwerde gelekî girîng e. Lê tiştekî halo heye mesela ji bo rêzefîlma me ez bêjim em di nav vê civakê de mezin bûne. Yanî tu bibê nebê yanî ji xwe civaka me timî ew e. Yanî tiştê ku di rêzefîlmê de dibin di nav vê civakê de jî dibin û em dibine şahidê wê. Tenê bes mesela kamera tune. Yanî wek dî wilo zêde xerîb jî nayê. Yanî ez zan ez ser rêzefîlma me goz biaxivim ez dikarim ez vê bêjim. Pirî kes hene perwerde em bêjin ewekî ji nagirin lê ji gelek lîstikvanên ku bi salan in evê karî dikin û baştir dilîzin hinekî bi çawa bêjim wek şansek an wek xwezayiya wî Bi zêdetir eleqê dibîne. Em bahoz tim dinêre dibê ez baxim ez. Der dikim. Bahoz dîsa mijara ew ê karakterê hin karakterên tu dilîzî. Du karakterên te hene taybetî weke dî ji tu ew dikî xaltîka sosê û şewqiya. Ev ji tunebûna lîstikvanên jin ew bû yan? Bi rastî sezona yekem Erê. Me lîstikvanê jin em gelkî geriyan me nedîtin. Hem ji ber nexweşînê nederdket hem ji ber pirsgirêkê malbatî. Erê. Ji ber wê awayê jinek ji me lazim bû. Diya deno me nedidît em ê çawa kin me çawa kin. Me zeh hemika berê xwe da min. Bijîm ku her ku ber ketibî ser pişta me çi ji destê me werî. Derb me navbera pênc deqa de em dît çarik li serê min kirin, fistan li min kirin, pîcemek li min kirin ku tu şewqiya. Min got heyra tamam ez şewqiya wisa min qebûl kir. Bi rastî jî ev karê min ez weke aktorekî kurd bêjim çi karakter werî çi rol werî. Zê bikim yanî ev karê min e. Ez jiyana xwe debara xwe ser lîstikvaniyê dikim. Lîstikvan dikeve her karakterê. Te di gavê de ew zilamê ku hişê xwe de te kuştiye ne wisa? Belê belê belê. Carna jê dibime yekî wilo feodal jî dîktator jî di lîstikê de. Carna wilo dibime yekî wek pambû nerm. Ew karaktera di beşa hefta de karakterekî wî heye zaf xweş e. Yanî em dibêjin temam bû pîrek eyvallah û em dibêjin bû xatiya sosê dîsa ew jî Li me qebûl lê di beşa hefta hefta heft bû ne? Şeş bû heft bû. Heft. Heft bû e. Di beşa Sezona hefta duyem. de ev car dibe hîro, super qehreman. Dibe qehremanê Ez ê ez ê meseleyê jî bêjim. Ah kerem. Em çûne Keşanê ez super qehremanek im. Weke hîro men, halk men vir de. Vê car ji min tîşortek dive. Yekî wisa spî li serê tîpa heyê hebî. Êma ji bîr kiribûn tedîq ev qedexeyên der derketina derve ji sebt û lehdê were esil mêçikin mêçikin Cî tine bû em amade bikin wê. Cî jî tine bû. Got mêçikin fikirîn fikirîn got ka banta cîranê re ji mir werênin. Heme min xwe tazî kir min bant li xwe da. Ser gava derfê tine bin îmkaniyeta tine bin tê biafirênî. Di nava jiyana rojane de, kolanê, bazarê de bi kîjan navê bang te dikin êdî? An em bêjin dema ku ji te re bêjin xaltika sosê an şewqiya tu aciz dibî? Ê ka pise di bandora te de kîjan ma? Ez bêjim mamoste. Ez bêjim min heta niha ew nedikir, min nedizanî xaltika sosê bahoz bahoz dilîze lê şewqiya pir xweş. Şewqiya. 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 Xuya ya yekem bi şewqiya zêdetir gazî min dikin. Erê. Û carna jê jî gava zê biaxifim zê tiştekî bêjim xaltiya sosê mesaja nede min disekinênin. Yani ew bahoz ji bîr kirina. Bahoz ji bîr kirine. Li malê? Li malê. Li malê tine çunkî bavê bara wî dayî. Diya wî bara wî dayî nikare here mala xwe. Te birîna min kûr kir. Li cem me dimêne yanî qala malê nekin jê re. Na na ew cara yekem gava ez bûme şewqiya ez bi kêfxweşî çûme malê mala malbatê min goşte zêwa bêm kêfa min ciya zêdetir kes me nas dikin. Nav û deng bûm êdî têm nasî. Hê min xwe şidand wela weke qerasê mêra çûme malê bavê min berida min çûme mala apê xwe wî jî berda min. Derekî ku te bihewînin tune ye. Ne mabû dîsa ez hatime vê derê mala îşev. Ji xwe re fikirîm ku ew min tiştekî xeletî nekiriye karê min ev e. Di şanoyê de jî gava lîstikvaneke jin lazim dibû tune bû jî dîsa ez dileyîstim. Yanî malbatê re şerekî me wilo cude cude çêbû. Piştre vêca gava ez çûme ba bavê xwe, bavê min di şaredariyê de dixebitî. Ez wî li hewşa şaredariyê rûniştî. Şaredariya naxebitî xwedê şaredariya Kercosê ye. Anahtar ne pêre, mifte ne pêre. Belê belê miftê belê diye hemû şaredariyê bavê min re ne. Di zabita ne bavê min zabita amîriye yê dî midûr em tiştek fêm neke. Bavê te jî wekî te gelek kara bi hev re dike. Belê belê Tu ji wê derê tê. Ava mehelê ew vedikî, carna ez dimeyzim ser serê xebatkar e, carna dimeyzim xircê tev didî. Tiştekî ecêb ew jî. Ez û wî li hewşa şaredariyê rûniştî bûn, ser mijarekê me nîqaş dikir. Ciwanekî min dît çû hat, got ya em karin fotoğrafekî bi hev re bikişin. Min got belê, telefon xiste destê bavê min. Bavê min jî hingî eciz e ji vî îşî. Kamerayê wilo girtibû digot req req li ekrana nayê dem got tê şikênî bisek heqa hesûdiyê ji min neke. Heyra me te jî leyzênin. Çend caran min gotiye qebûl nekir. Beşekê de karakterek ji me lazim bû tune. Me dê behsê wê kiriba. Rast e dîsa ama dema te got qebûl nekir rast e. Ama dema Ednan yanî Şîrîn mamoste Şîrîn Ednan karakterî ewî got got me re bileyze hengî kêfayê jê re tê. Kêfa gel hemî kes Avê min jî xwe di Ednan de dîtiye qey ew jî psîkopatkî weke wî ye. Dixwaze ew jî bibe Ednanê duyê. Vêca got got Ednan re bîzê bileyzim. Me jî mecbûr me got tamam. Hevdu temam dikin. Erê û hewlo min re leyîst ew jî mesela ez gelkî kêfxweş bûm. Yanî ev nêzî heft sala ez malbatê re şerê hunerê didim. Ew dibê wer karê xwe bike. Ez dibê na ez ê hunerê bikim, lîstikvaniyê bikim. Piştî şeş heft sala vê car qebûl kirin. Ew jî piştgiriyê didine min. Vija bavê min leyîst apê min hesûdî kir wî li min gara goka me hûn rolekî nadine min jî. Bawer kim tu dê malbat û binemalê hemûya bikî lîstikvan. Na bi xwedê nêteke wisa tune ez tenê me lê malbata de no ji apê wî, ji xwişkê wî yanî di her beşekê de xistiye aîle şîrketî, şîrketa malbatê ye ya wî. Bi rastî Egîd jî ji dûr ve xwediyê de no ye. Gulan jî ji dûr ve xwediyê wê xwarziya wî tê. Heme Ez tenê ji nava Gercosê bi xwe me ev ji dora wê ne. Wek ji me re dibêjin wî naxa ne ev nîvaxa ne. Weke ku dema dî te qala wî kir te got îşev çima li Batmanê tê keşan. Aslında hepkî sebeba wî jî ew e. Kerem. Em ciwan hemî em ji Batmanê ne. Axlebî ji xwe em ji Kercosê ne. Kercosê jî navçeya Batmanê li aliyê Midyadê ye. Em tev li vir bûn. Weke ku we got ana rêze fîlm fîlm dema keşan dibin yan jî projeyek çêdibe hemî kes xwe davêjin bajarên mezin wek Îstenbol lê belê li wir derfetê ku tu pê kar bînî tişkî ezamet e yanî bi milyona behs tê. Hoqa ciwan jî em nikaribûn biçine wir. Em ser dilê me jî bi rastî bi vir bû. Yani me dixwest em li Batmanê tişna bikin. Ji ber ku em zaroyên vê welatê ne, zaroyên vê kûçeyê ne. Me li vir çêkir em vî pir kêfxweş in bi rastî. Yani pir kêfa me tê dema însan civat me dibîne silavê didine me, me ser serê xwe mêvan dikin. Ew jî ji me re pir qedîm e, pir tişkî xweş e. Ji ber wê mesela em dikarin bêjin em herine Diyarbekir yanî Amedê wek Mêrdînê wek welatekî dî em dixwazin. Dixwazin yalnız Batmanê ji me re hebkî dî wisa qedîmtir tê yanî tişkî cuda ye Batman. Hewcehiya wê ez bêjim bi min fikra min bi Xwedê kirî qewlê ku dayik û bavê bi Xwedê kirî we li vê derê erê derfet tiştek dî lê we tiştek nîşan da. Em bêjin îşevê tiştek wisa derxist holê mirov bixwaze bi derf bêyî ku derfetên qerase jî dikare tiştê ku bi bandor biafirîne we ev bi pêkanî Helbet em bêjin sezona yekê kêmasiyên wê hebû. Hûn di nav de ne hûn zêdetir dibînin. Em wek temaşevan ew dikin. Zêdetir hûn em bêjin cara we got em ser guhê hev dikevin û şer şer dikevin. Lê we tiştekî pîroz nîşan da. Em dikarin bi biryara xwe bi ewa xwe li welatê xwe. Hewcehiya we kolana tiştekî wisa hebû. Bandor çêkiriye. Lê hêja gerek mirov hinek em behsê ew ê bikin. Çend gotinên ku mirov em dibihîsin hene. Tu zanî di nava hunerê de an em bêjin standardekî zimanê rêze filîma, şanoyê an edebiyatê heye. Tu xwe dikêşî wî standardê rexneyek wisa ji te re tê taybetî di nava ewê de em bêjin nava kar û barên berhemên kurdî de dibê çima bû mînak çima ewqas kurdiyekî Nava nînûkê de dibêjim akademîk, kurdiya standart ew kiriye em fam nakin. We xwe ji vê veqetandiye. Hûn zimanê kolanê zêdetir ew dikin. Lê vê carê jî rexneyekî wisa heye. Çîrokekî ew ê tune ye dibê. Çîrokekî çawa bêjim nava ew ê de tune ye. Rêzefilmê de an wisa hineke dî vekim. Yanî standardekî vê tune ye. Yani Bûyerên ku em rojane di jiyana xwe de dijîn heman tişt tê jiyan kirin. Heman şêwaz tê bikaranîn. Mesela zimanekî ew ê de. Hûn wek em bêjin derhênerê ew ê bawer kin ew ê îşevê tu yê ji xwe. Hûn wa tişta dibihîsin. We çima yanî tiştek wisa bijart? Kîjan ji we re baştir bû? Ez Ev ê ne wek gilî û gaz neke tenê wek pirseke ez rast rast gelek ev pirs ji me re tên em dema pirs tê em Dîsa em rûdinên em ji xwe jî dipirsin. Em bingeha wî digerin. Vêga destpêka îşev tişkî ne heziriyekî ji bo rêzê fîlmê yan jî fîlmê bû ne projeyek bû. Skeç bû, skeça me ya ser dikê bû ya tiyatroyê bû ya şanoyê bû. Me haziriya xwe amadekariya xwe wilo kiribû. Xeynî wî xeynî îşev ez bêm pênc lêstikê me dî hebûn. Wek heyalet wek ê din. Bela pandemî tedî şano dik hemî hatine girtin me got em çi bikin. Em ser YouTubeê me xebitîn. Demek me wisa dest pê kir, me berdewam kir. Têr nekir bi rastî. Yanî çawa têr nekir me dixwest em tiştnê dî bikin. Me got em çi bikin? Me got leyistikê xwe yê ser dikê yersê yê ser şanoyê em bînine ser sehna. Yanî ser wêneya û vîdeo em parve bikin. Me îşev wilo dest pê kir bi rastî. Weke ku Bahoz jî got leyistikvanê me kêm bûn ji ber nexweşaniyê kes tune bû nederdiketin. Îşte karakterê me kêm bûn. Derfetê me kêm bû, mekanê me kêm bûn. Me bi xwe bi xwe kir. Me bi xwe bi xwe kir. Beşa yekemîn dema me parve kir, me skeç parve kir. Wek ez bêjim me ev heftî îşev parve kir, heftiya dî me heyalet parve kir, heftiya dî skeceka dî hebû. Me dixwest em wisa biçin. Dema me parve kir gel got Em dixwazin ev bibe rêzefîlm. Em ser pirî em axivîn, me tekîliyê bi hev re kir. Me qerareke biryareke wilo da. Dema ku tu projeyekî ne bi rêzefîlm tu dest pê bikî, bingeha wî dagirtina wî gelekî zehmet e. Yanî piştî ku te tişkî dest pê kiribe tu nikarî vegerî paş û di bingeha wî tiştekî. Ji ber wê ez dikarim bêjim mijarekî wî ku tu bêjî mijara wî ev e li ser vî bila herê tune. Ya mijarekî bingehîn tune ye. Yanî çawa bingehîn yanî temam mesajên xwe didi lîstikên xwe dikin skêcên me hene ama tu bêjî wek rêze fîlmê nîne. Yanî skêç skêç derbas dibû. Lê belê sezona duyem dema me dest pê kir, me kir rêzefîlm. Me bingeha vî tije kir li ser mijarekî ana em dimeşin. Wek heft beşê me ana amade ne, heştê xwe heşt û neh bawer ke em ê bikişînin. Ana montajê me ji xwe çêdibin. Em wisa mesela me vêga kir rêzefîlm. Ana meseleke heye. Tu dibêjî sezona duyem êdî bûye. Mijarek heye li ser wê mijarê her beş tişkî dibe heta bigihe dawiya sezonê. Plansaziyek ew tiştekî diyar kirî heye li pêşe we mesela ew qas beşa em ê bikêşin yan hûn li gorî. Armanca me weke ku mamosta Gît jî got dema me sezona yekemîn me qedand me nedixwest em biqedînin bi rastî ji ber kêmasiya derfet û tişta min nikaribû qeweta me pê re negihîşt. Yanî ji ber çi temam hevalê me dixwestin ji dil bikin. Yanî ti derfet ti pera nedixwestin. Teva jî hemiya jî ji teknîkê bigire heta lîstikvana lê belê wijdana însan qebûl nedikir heta cîkî nedibû yanî. Me got em çawa bikin? Me got em navber bidinê. Me got em kampanya dest pê bikin. Me kampanya dest pê kir ji bo heşt beşa. Dema me budçe derxist mînîmalîze 220 hezar lîra derket. Em ser xebitîn. Me Fongogo dest pê kir kampanya nebû. Kêm ma weke ku hevalaya Gît jî got me deyn xwest me dîsa ji ceba xwe derxist danî serê. Werhasil me tişkî da hev yanî hê jî kêm e ji xwe nema. Me ser navê Egît kredî kişandî. Mamosta hişyar be wê te karekî ji bo aboriyê bidin pêşiya te dîsa. Bi rastî ez li vê bêjim ez li aliyên aboriyê aliyên pirav ez naxwazim lê wî karî bikim. Yêm tenê ez aliyê lîstikvaniya xwe ve senaryo wekî din çi kar ji destê min werî. Karibim çi bigihêjin, me ev çawa bikim, çilo bikim. Ji aliyê pere ve ez dûr im, ez ji pere hez nakim. Ez nakim, me karî nikarim bidine ber min re. Ez ji bavê xwe meeşekî distên. Bila zerera te negihêje me karê te ji bila ji te me. Ji ber ku me va pera, me va vî derfetê me top nekir, niyeta me li ser heşt beşa bû. 220 hezar lîra. 220 hezar lîra me top nekir. Bi 220 hezar lîra me dixwest em heşt beşa bikişînin. 90 hezar bawerkî me li hev anî, 90 hezar. Îca me li xwe kir eks. Me got heyra me got em ê bi 220 heşta bikişînin. Lê me 220 neda hev ev car em ê niha bikişînin. Me wisa xwe ew kir. Ez dixwazim pirsekî ew ji te bikim. Derhênerên ew ê em bêjin ku tu derhênerekî rêzefilîmekî standart ba. Û te dê xwe çawa hîs kiriba? Ji ber ku lîstikvanên îşevê gelek ew in, rehet in û serkeftî jî ew dikin. Ev tavrê ewan an em bêjin ev taybetmendiya lîstikvanên îşevê wek derhênerekî tiştekî çawa bandorekî çawa li ser te dike? Karê te zehmettir dike an zortir dike? Wala Tu dikarî paş piştre jî bêje ez navbera we xirab nekim. Na na em zehmettir dikin. Ji ber çi? Ji ber ku îro hem projeya me ye hem em lîstikvanê wê ne hem em nivîskarê wê ne bi her awayê xwe em in. Belê. Gava sehnek tê keşan em temaşe dikin em neecibênin em bela xwe lê dixin. Ew bela xwe li me dixî bi rastî derdê me yê taybetî jî gelekî dikişênî. Ez dixwazim wê jî bêjim. Ya ji xwe di sezona yekemîn de ne tenê derhener. Me bi çavê biratî me li projeyê dimeyzand. Min dihat min keşana wa dikir. Dûre min diçû beriya montajê min dihat li vir xwarina wa çêdikir. Miskê wa jî têr dikir û dûre diçû montajê û dihatim dîsa eynî wisa. Yanî ne bi çavê derheneriyê û lîstikvaniyê me dest pê kir bi rastî. Hevaltî, şirîkatî. Bi hevaltî, şirîkantî û kêfxweşî bi rastî em tev kêfa me teva ji hev re tê. Me wisa dest pê kir yalnîz weke ku te got yanî bi çavê derhener û dema tu li setê meyzênî tişkî gelekî zehmet e. Çunkî Em hepkî rehet in. Zaf rehet in. Yani ama ew ka me yani mesela ez bêjim îşev çima pêşket ez dibêm belkî ji ber vî jî pêşketibi yani. Ev bi rastî pêşketina me serkeftina me hemî ji wê evîniya hevaltiyê bû. Ji eşqa hevaltiyê me tu Tiştek wilo ji hevdu me nedixwest. Tenê me digot em ê tiştekî bikin, em ê bi serkeftî bikin. Yanî em çi bikin divê em mafê tam bidin. Yanî her çi divê em wê bikin. Ew jî ji ber ku me mînaka sezona beşa yekem bidim. Beşa yekem me bi telefonê kişand. Çend sahneyê me bi kamera telefonê kişand. Lê dîsa me got em ê bi ser bikevin. Îro me bi telefonê kişand siba em ê kamerayê kirêkin. Beşa du Veysel Xoca qemera ki kirê kiribû du saeta. Du saeta me tişbû qemera birin em wilo men. Vêcar me dîsa bi telefonê berdewam kir. Belê me bi telefonê berdewam kir me kişand. Me li ber xwe da. Me li ber xwe da Ji ber çi? Ji ber ku em rastiya nav civakê têne ser ekrana têne ber çavê we. Û ez ser karakterê xwe bêjim Şerîf di nav me de her wiha gelek fenomen hene. Ê ku ser malperên civakî vîdeoya dikişênin gelek in. Şerîf yek ji wa ye. Şewqiya yanî di her malbatekê de şewqiyekek heye. Gava ez ez di kuçeyekê de derbas bim zarokê 5-6 salî jî dibekirin dibê şewqiya, ê pîr jî gazî min dikin dibê şewqiya yê ciwan jî. Xaltiya Sosê dayika mehelê ye. Li her mehelê dayikeke wilo got dijûna didî an peyamê xwe didî heye yanî. Ji ber wê em dixwazin vê bim yekem ew baweriya me bi xwe hebû ji hevala hebû. Duyem jî ew evîniya hevaltiyê bû. Ya sêyemîn jî ez bibêjim me rastiya nav civatê re eştê me da ber ekrana. Ji ber wê ez dibêm serkeftî bû em hatin hezkirin. Bawerî û hezkirin. Rast e, biborîne weke ku te got mamoste çima ne li Stenbolê çima li Batmanê ev çîrokê xwe em ji vir digirin. Yanî ji ber wê jî em hepkî bi ser ketin. Yanî derdê me yê herî mezin ji xwe xwebûn e. Yani me, me ez dikarim bêjim Em mesela gêj kirin ka hinek mîkrofonê bide Gulanê. Stranka me nabêjî. Ez bêjim. Egî tu jî Heval şola mezin dikin hevala Gulan an tu piştre ji xwe hatî ewê de sezona duyê. Ez ya duyemê de hatim sezona duyem de. Erê. Ser rola xwe ez biçek baxivim. Belê. Rola min dîsa ji xwe di rêzefîlmê de jî Gulan e, ji ber ku Gulan di rastîn de jî wilo ye yanî. Çawa? Gelkî bêxem e û li pey xeyalê hunermendiyê diçê. Wê bibe îşte wênesazek an bibe stranbêjek. Li pey wa xeyale ye. Wek dî tiştên ku civakê de dibin ne xema wê ye. Yanî di jiyana rastîn de jî ew ji xwe dema rola min ji min re gotin hevala te ji got yanî bi kurtasî tê gulana rastîn bileyzê. Ji ber wê gelkî ne zehmet e. Û ez dikarim vê neke bêjim ser rola xwe. Ê madem xeyala te ew e heyran em stranekê ji Gulanê guhdar kin. Eger dengê wê xweş be em ê bêjin bimeşe herê bo. Bimeşe herê dayika min. Herê xwişka min. Kerem ke. Bila. Nexwe ez dengbêjiyek bêjim. Kerem ke tu çawa kîjan hez kî? Were xezal, xezala hoy, çiyayê bilind. Hey hevalno girno ne loma xezalê nekin xezal xerîb e Nare deştê Xezal were xezal were xezal were xezal were xezal xezal were Biharê dem go xweş buhare Xuma xuma çem û kaniyan qebe qebê kewê gozel xezalê şiyar dike ji xewa şêrîn. Xezal were xezal were ha xezal were xezal were xezal ahu xezal were Birêzdarî. Sihet xweş. Egît. We çi biryar da? We çi biryar da? Vêga rastî bêjin em xwe bixwene. Zêdetir strana pê bidin gotin di rêze filîmê de. Ez dibim bila Pêşiya wê vekiriye. Ew ê bibe hunermendekî baş. Derhênerê me wê di beş de bikuje û diriya xwe de bimeşê. Îşev wê difatisênê. Bila pêşiya xwe bibînê. Na wala ez dev jî şev berdim barke bêhna min nederkevê. We we eliman. Dibê hîra a hîr neke an jî ji bîr neke. Îşev bûye weke felsefeke jiyanê. Eynî wiha ye. Eynî wiha ye. Lê ew ê vê vê wek rêyekê ji xwe re ew bike. Yanî ji vê derê dest bi hunerê, derbazê hunerê bibe. Siheta te xweş. Spas dikim gelek sax bû. Behsê ew ê bikim hinek. Ji xwe em ê me bi Gulanê re ji bo bernameya ew ê taybetmendî hêlên wê ew ê haya me jê heye şêwekarî heman demê şêwekarî ve jî mijûlê bi muzîkê re jî eleqedar helbet destpêk e. Ev kar jî ji bo te wek ew ê bûye destpêk û ceribandin ew e. Em ê li ser vê ji me bernamekê çêkin me ew qewl û qerar bû lê hinek em bêjin derfet ew nebûn. Dixwazim taybetî Şewqiya û Egît hinekê ew bikim. Em ê dîsa vegerin te. Spas. Rolên rola herî dawî te tê de cih girt. Rola ku tu dilîzî tu dibê polês û hinekê bo me behsê vê bikê. Ez yanî ez ne lîstikvan im ewil ez dixwazim vê bêjim. Ti carî ne li şanoyê yan jî ne li pêş kamerayê ez ne lîstikvan im lê ji ber ku te dî me Baş bifikire ha. Ez ne lîstikvan im. We min xapand. Ez gelek kara dikim divê ez herim. Vêca wek me got yanî ji bê derfetiya carna ew kesên ku alîkariya pişt kamerayê dengê dike carna lîstikvaniyê dike. Can ew kesê ku di ronahiyê de dixebite tê lîstikvaniyê dike. Yan jî yek em jî hinek di rê de dimeşin em milê wa digirin em dê kar vê Rêvebirin û çêkirina ew ê. Erê. Veca mixabin carna ez jî dilîzim. Li ser navê xwe mixabin dibêjim ji ber ku ez ne lîstikvan im û ji ber karaktera xwe ya îşev de jî mixabin ji ber ku dûr de çi karaktereke ne baş hebe dane min. Wek gardiyaniya girtîgehê, wek polêsê dewletê dagirker û wek sawciyê wa dîsa. Serê xwe dewletekî tu xistî nava wê de. Esas yanî me berî ew ke jî me piçek sohbet kir ser vê ez dixwazim vê jî bêjim carna yanî ew peyamê ku em dixwazin bidin jî em nikar bidin mixabin yan jî temaşevan wê ji xwe re nagire yan jî bêderfetiyê teknîkî em nizam sedem her çi bê yek ji vayê Teqez. Mesela li wir de derhêner xwest vê peyamê bide ku yek dewlet ew kes yek kes yanî dewlet e. Sawciyê wê jî ew e û ji te re bêjim yê di hepsê de jî ew e yê biryara her tiştî li ser wê nav wê pergalê de dide ew kes e. Piçekî rexneya ev pergala em te de dijîne yanî. Ne hewce em bêjin mast. Ez jî ew kes bûm mixabin. Tu bêje şîr her tişt fam. Penîr jî jê fam dikî mast. Wisa lîstim û ez bawerim ji xwe karakter nama rol rolam nema di rêze fîlm de di vê sezonê de ew bû. Heke rêyekê te biceribîn ji nav veqetîn derxin. Ez tiştekî dixwazim ji ber ku demê me gelek kin maye em ê hêdî hêdî xatira xwe bixwazin. Tenê pirsekê ku bersivekî ew rêze filma îşevê li ser qanalên em bêjin qanalên televîzyonê yên ew ê hene Kurda hene di çi qanalê kê de nayê weşandin û li ser YouTubeê sedema vê bi kurtasî çi tişt e we wisa xwest yan Rastî me xwest. Hevdîtineke me û qenaleke Başûr hebû, qenaleke Kurdî bû ew jî. Yanî pirsgirêkên aborî jî helbet hebûn, yanî ji ber ku debar realîteya jiyanê debara kesan û komê heye. Ew li hêlekî lê bi me ew YouTube, ew qada YouTubeê piçikê dî azad tê. Yanî îro em wê rastiya civakê a pergalê em dikarin xwerû bidin pêşkêşî temaşevanan bikin. Kes nikare mudexaleyî senaryoyê bike, kes nikare bêjin vê nexinê. Her çiqas yanî weke rût Hêla şêwazê de jî zimanan de jî. Şêwazê de jî her tişt de jî ji ber ku ew samimiyet winda nebe YouTube ji me re çêtir e yanî qadeke azad e. Îro ez her çiqas kanaleke kurdî jî bê ez bawer im ku rexneyeke hişk hebe ku pergalê rexne dike dibe ku Sosê bide sekinandin. Em naxwazin vê tiştê. Em dixwazin sosê bi wê karakterê wê peyama xwe bide ji ber ku em rêzefîlma gel in. Yanî gel wê peyamê jê bigire. Yanî huner tenê ne huner e. Huner ji xwe ew e ku rêbertiyê bike ji gel re. Yanî ev çi dibêje, vî çi ez ê çi peyamê ji xwe re jê bigirim. Yanî her çiqat dê kenandin ew xwe piçekî li xwe jî dipirsê ew kes. Weke bi tirkî dibêjin sorgiyekî dike di xwe re yanî em naxwazin di kanalekî de ev pêşayê were girtin em dixwazin yanî YouTube heke derfet hebin em heta heta dixwazin em azad bin yanî kes li ser me sansûrekî neke nebêjin vê senaryoyê biguherên an vî karakterî tevlî nekin loma ji me re YouTube niha Azadtir dixuye lê mixabin em ji bêderfetiya dibe ku sezoneke dî heke bikişînin dibe ku qenalekî re bê. Yanî rê pir in hûn dikarin hinekî format eh ji ber ku Hûn jî me dixwazin. Em ê hêdî hêdî xatira xwe bixwazin. Her hevalek bila hevala Gulan çend gotinên dawî tu dixwazî bêje hebe û Çend gotinên me ne Şîlan em şere. Ez dixwazim rêzefîlma me qet xilas nebe. Yanî ne ji bo rêzefîlmê jî ne ji bo rêzefîlmê jî tenê ji bo ku ev hevaltiya me ku em nav hevdu de ne vê civakê xilas nebe. Ku rêzefîlm xilas be ez bê belkî ev jî xilas be naxwazim rêzefîlm xilas be. Ew hevaltiya me ne girêdayî îşev e. Berî îşev jî hebû ê piştî îşev jî hebî. Dîsa jî ev me top dike ya li ba hev me kom dike. Îşev û bi roj jî hevaltiya me berdewam dike. Bi şev û bi roj em cem hev in. Bi roj jî bi şev jî. Roja keşanê min tune bin mesela ez tême vê derê. Ez di berdima we jî naçin. Huzûr nîne. Îca ew ne bes e xeswê xwe tênin, mala xezûra tênine vê derê şîvê. We rê vekiriye hûn malbatê tevê yani dixin îşevê de ew ji dixwazin. Îşev ji xwe ji bo ku malbatî bû ê me gelek xelet fêm kirin. Sihet û qewetê me xweş. Tiştek dixwaz bêje heye? Spas dikim ji ber hatina we. Em gelek kêfxweş bûn. Weke ku Gulan got em jî naxwazin îşev biqede lê belê weke ku te got her tiştî xweş dawiya wî heye. Lê belê xweştir hûn ê rast e rast e em ana amadekirina wî dikin. Piştî îşev em dixwazin karekî hê xurttir baştir bikin. Em haziriya wî dikin. Lê belê em nikarin bêjin îşev qediya. Ev sezona duyem e. Piştî sezona duyem em ê dîsa navberekî biçûk bidinê. Em ê biryara xwe bidin. Îşev yan jî tişkî din. Em ê dîsa berdewam bikin. Dîsa bi vê tîmê tamam em hinkî ji me belkî biguherin. Lê belê em ê dîsa dewam bikin, berdewam bikin yanî. Em jî dibêjin mal û mezelên we ava ji bo ku em jî li hewşa xwe kirin mêvan dibe ku em jî hêdî hêdî xwe bavêjin nav îşevê de cih ji me re hebe em ê jî werin. Sihet û qewetên we xweş. Karekî gelek xweş we girtiye ser milê xwe û hûn serkeftine tevî kêmasiye hûn ê va kêmasiya jî û hêdî hêdî bijêrin û karên baştir li pêşiya we ne. Em di wê baweriyê de ne. Em gelek pê keyfxweş bûn û wext me li gel we derbas kirin. Mala we ava. Em ê xatira xwe bixwazin. Zor spas. Bînerên hêja û ezîz. Li welatê me gelek ciwanên kêrhatî û jêhatî hene. Ya ku dikeve ser milê me ew e, tevî ku piştevaniya temaşekirin û guhdarkirinê ku em bikin, derfetên em tev dizanin jî wê hêlê de jî em piştevaniya ciwanên xwe û qadên her qadên ku xizmeta vî gelî dikin hene, piştevaniya xwe xurttir bikin û ji bo ku em serfiraztir û azadtir bijîn. Heta hefteyek dî û bernameyek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.